Emir diçe bi êş û elem. Tenê hiştim li bêbextiyê. Li min borîn gelek sal û dem. Li min kom bûn gelek derd û xem. Emir diçe bi êş û elem. Tenê hiştim li bêbextiyê. Zeman û yar li min bûne yek. Li min çêkirin xelek. Min kiran çerxe felek. Zeman û yar li min bûne yek. Li dora min çêkirin xelek. Li min kiran çerxe felek. Tenê hiştim li bêbextiyê. Böyle sala 1985 li Komarga Xanesorê re dibêjin Cemeyê Xanesorê. Ez wê dirê hatîme dinyayê. Ev wê demê şerê Iraqê û Îranê bû. Dema em hatîne dinyayê. Piştî wê sê sala jî ev şer dewam kir. Yanî rewşeke wisa de em hatine dinyayê. Ev malbatê de xwişk û birayek in. Ji xwe piştî em hatine dinyayê sê sala bavê me şerê Iraqê û Îranê de hat kuştin. 88 de. Yani wisa min malbata em tê de rabîn Bitir ser aliyê ê dayikê de wisa meylê xwe hene ji ber taybet kesayeta ya min de em li ber ber destê dayikê rabûn. Em hatine xwedan kirin. Malbat mesela rewşa ekonomî de nekî zehmetî xwe hebûn. Êdanekî van salê ê dawiyê jî ev nekî zehmet dihate kişandin. Her daka me li ber xwe da ji bo me ji bo me biparêze. Mixabin wê bi mirinê ava bejiyan. Biska şeker dest bin neke rabe ser xwe can. Mixabin wê bi mirinê ava bejiyan. Girox deyndarê me ye, êdî dor dora me ye, azadî para me ye, bawer bike can. Ji xwe ez weke şexs mesela ji bo her dayik ji bo keda dayika min ser min çêbûye. Bo her dayik heke zarok xwedan kirîne ji bo vê civakê xizmet kirîne. Ez weke minetdar im. Lê tu carî mesela bi gotina ez nikarim vê ji dayika xwe re îfade bikim. Mesela ez karim ji her dayikê re vê îfade bikim lê mesela ji dayika xwe re ez tu carî bi gotin bi ziman ez ê nikaribim mesela tiştekî wisa îfade bikim. Ancak mirov layiqî mesela wê dayikê bî. Hewdanî me jî mesela wisa bin. Hem jiyanê de weke dayikî berxwedêr hem di aliyê civakî jî de rastî hem di wextê heger rewşê tengaviya jî de bi cesaret girêdanbûna wê bi axa xwe ve, bi çanda xwe ve, bi bawerî. Mesela ev her tim serbilindiyekê mirov re şey dike. Ê aliyê kesayeta min temam kirî mesela ev ev taybetmendî dayika min bû. Kesayetekî wisa çê bû. Ez mesela vê ferqê de him. Ez zanim mesela yeke ez temam kirî me yanî ew ruhê ê dayika min de ye. Ew taybetmendî kesayeta wê de ye. Ew. Naskirina wê heke bi min daye naskirin e. Yan jî mesele bi çavê wî dinyayê nêrîn e. Ez karim vê ji bo dayikê bêjim. Bir civatên xwe gerandin Bê dekan em neqedandin Rojên reş em netirsandin Ne zindanan em rizandin Ne çiyayan em westandin Em dilketiyê navê te ne Digere dilê min digere Digere li te digere. Îzdayî em ne oldar in heta nikê em mesela wisa weke mesela bi zimanê oldar em îzdayî dinêxînin belkî eger tu pirsyar ji oldarekî bikî cuda tiştine bijî ev ne mesela nayê tabii manê heke gotinê me gotin lê sedî sed rast bin. Ema tiştê heke mirov dibînî weke weke şexs di îstayî de îstî îstayî alîkî xwe ol weke ol baweriya xwe bi tiştekî mesela ruh dînê Baweriyê a dîtir aliyekî xwe yê çandiyê pir xurt heye. Mesela av, ba, ax, agir. Mesela ev çima di baweriya Êzidiyê de? Mesela ev pîroz ne, ev mesela pêkhateyê her tiştekî ne. Kewnê de mesela heke ev ev nebe, hewa nebe tiştekî jiyan neke. Agir nebî jiyan kirin zehmet e. Agir yek çavkaniya xwe ya rûnkahiya dinyayê a şewqa dinyayê di dû jî mesela însan ser vê erdê. Heta nekî mesela ê heke her sê jî gerdonê de mesela pêkhateyek ê ê vê kewnê ji van her sê çareke mesela ji ji hewaya agir e ava ax ji van pêk. Eke mesela weke gerdon jî mesela mirov Bijî di kura erdê ya binêrê dervey tiştê heke ser jiyanê dike ev dike. Heviş van her çara pêk tê. Pîroz mesela pîrozekî xwe li vê derê de heye. Çandekî wisa heye. Hinek evê tir heye hinek hinek baweriyê tiştê tir ê baweriyê heyne. Mesela qenaetê însanan re rastî qenaetê însanan re çê dike mesela rengê spî Evekî xwe heye pîroz bahiyekî xwe mesela aliyê zede pîroz e. Mêşin pez em dibêjin tê mêşin mîh mesela tiştekî pîroz e genim tiştekî pîroz e. Demekî mesela wextê heke ev ev ol hatiye hatiye şirovekirin û çawa xwe birê bibe mesela ser bingehekî zanistî hatiye şirovekirin. Ser alî wê xurafata zêde nîne. Mixabin wê bi mirinê ava vejiyan. Girox deyndarê me ye, êdî dor û dora me ye, azadî xwara me ye, bawer bike wê can. Girox deyndarê me ye, êdî dor dora me ye, azadî xwara me ye, bawer bike can. Em mînak bidin mesela çarşema Nîsanê heke mirov jî ez bar dikim pir munaseba de hatiye nirxandin. Li dîsa jî heke mesela bi aliyê Îztayê bête gotin mirov hewceyê pê dibînî mesela çarşema Nîsanê mirov binirxîne. Rengê jiyanê mesela rengê. Yek hewnê mesela îfade dike. Hêk wextê heke bêne kes û sor û zer û şiklê dîtir rengê heke ê biharê pîtê te xemilandin hêke bûyî şiklî bêne xemilandin ya dîtir tebeqeyê mesela ê hêkê rengê şiklê xwe jî ê hêkê ev tesbîtekê hatiye kirin tê dawî de heke mesela ev erd ne wisa tam gurûver e. Hinekî ew ê xwe ser bitir bi ser ser weke şeklê hêgê ve ye. Ev hatiye tesbîtkirin. Ê dîtir di orta erdê de burkanê heke çê dibin agirê ê hendirê erdê heye di orta hêgê jî de mesela zerka wê heye vê vê îfade dike. Belkî ez nabêjim rola destpêkê de wextê heke însan çêbûne wê îfade dikin hema li gorî baweriyê mesela ev însan ev berî însan e. Çandekî mesela berî însanetî ye. Ê bi çi ve mesela bi gerdûnê ve girêdaye? Tiştekî berî însane bê bi çi ve girêdaye? Bi kewna bi kewnê ve girêdaye. Kewna dinyayê ve girêdaye. Bi hewariya însan a êziya mesela şêva şêvberetkî heta niha mesela ji bo xemilandina dinyayê, ji bo kewna dinyayê, ji bo avakirina dinyayê mesela şevekê weke rêzgirtin e. Hêvînê hêvînê ê ketiya erdê de dibêjin mesela wê şevê ketiya erdê û hêvînê mesela erd cemidiye. Dinya mesela ax ne wisa ax bû. Tiştekî dîtir bû axir ber bû av bû belkî mesela tiştekî tê de gotin feqet ez nikarim weke darikî bêjim ilehî mesela yan ava yan hewa bû yan jî mesela kevir bû. Ema hêvînê wê wê şevê hatiye mesela ev erd wisa cemidiye û alîgê xwe yê av maye wisa kewna dinyayê hêdî wê demê dest pê kiriye. Gelek aliyê êzdayî heyne heke mirov behwerî jî. Aliyê xwe yê ruhî îzdiya jî de, aliyê xwe yê çandî jî de, aliyê xwe yê parastinê van her ser van her sê linga mesela îzdiyayî xwe digire dest xwe zindî dihêlê. Hem jî mesela ji bo derdorê jî mesela însanê heke çanda îzdiyayê mezin bûn nikarim wisa wehşiyet tê de pêş bikeve, nikarim wisa hovîtî wisa pêş bikeve, nikarim mesela zererekî pir mezin bidine dora xwe. Ne ji bo parastina xwe be nikaribin mesela civak êrîşî ser însanekî dê bikin, êrîşî ser civakê dê bikin. Heqê te ê heye tu jiyan bikî, heqê derdor jî heye jiyan bike. Ev meselê ê ola wan ê heke derketîne meselê pêxemberan ya demê feodalîzmê û taybet mesela ev piştî derketina Kapitalizmê pêş ketî nakokiyê pir mezin navbera civaka de çêkirîne. Ê yek ji wan jî mesela civaka a Êzidî ye. Van salê dawî de esas vî sedsalê dawî kapitalizma ya pêş ketî bi şiklekî mesela dinya de heye. Berxwe taybet jî ji salê mesela ji salê sîhî û vir de şerê cîhanî ê esas şerê cîhanî ê yekemîn hetanekî hetanekî roja îro mesela îdir Dinya hêdî hêdî ew xwe meziyet dikit bî mesela hatiye dagirkirin ne ne mesela pêşketin. Esas dagirkeriyeke ser ser dinyayê heye. Heta tu ferq bikî ferq nekî her esek her insanek weke weke mejî xwe karî bifikirî weke zanebûna xwe karî bifikirî. Fakat ser çanda ser ser ola ser netewa ser Berhemê ê hege esas zindîkirina jiyanê, zengînkirina mesela çanda li aliyê mesela êrîşê pir dijwar li ser heye dagîrkeriyeke mirov kare weke dagîrkerî nav bike. Hemberî van êzdiyekî bawerî wê berxwe bide 100%. Berxwedaniyeke ser esasê berxwedaniya însan xwe biparêzê. Çi jî divê bila bibî, ev kî divê bila bibî. Êzidiyekî behwerî ne mimkun e mesela raya a spî ji kesî re veke, mesela teslîm bibî. Derfet çiqasî zehmet bên, zor bên, xuşûrê heketê de, rewşê heketê de çiqasî derfet û îmkan nebin hema însan însanekî mesela êzidiyayî rast fêm kir. Mesela çiqasê derfetê wî nebin, çiqasê mesela teslîmbûnê wî qebûl neke, derveyî mirinekî bi kerametî serbilindayî mesela wî qebûl neke teslîm. Însanê bêrûmet esas hebûna xwe nîne. Te mane hebûna xwe însanekî mesela civaka xwe re wextê rojê tengaviyê nikare wî kar bike. Ev fêmkirina aliyê ê behariyê de gelek alî xwe. Em nizanim weka oldarekî mesela êzidayî çi ye. Yek ez karim mesela bêjim cewher cewhere cewhere qenaet e kurdî. Mesela van her du her du gotina de yek cewhereke qenaet e. Ez însan cewhereke însan kare pê qenaet bike. Wextê însan bihariya xwe pê bîne hingê dikare êzidî. Weke Êzdî heye Kurdistanê de. Civakê jî bê nasnameyê tê de naskirin. Yani destpêkê ser nasname xwe mirov çawa pênase dike yani Çavkaniya mirov çi ye? Lêderê mirov pê civakî çi ye? Mirov dikare wisa pênaseyê bike. Tabii ez ser esasekî wisa bawerî digirme dest. Yani bawerî çima? Bawerî pê re çandeke xwe jî heye. Belkî netew jî. Netew jî cuda cuda çandê xwe çanda xwe hebe. Lê ema tiştê destpêkê de me nas kiriye. Bahweriye îzdaye. Destpêkê me tiştê me fêm kiriye, destpêkê me fêm kiriye em em êzî ne. Ev wê çandê mesela me xwe nas kiriye. Her ji zarokî de heke mirov hevî zarokî bigire dest yanî heke Şaş neyte ev rêvebirin berê wî şaş neyte dayîn. Zarokî de mesela pir tiştê rast heye. Tiştê rast jî. Serokatî jî dibêje heke hûn bixwazin rastiyê bizanin ji zaroka pirsyar bikin. Ji ber ne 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 ji tirsê yekî de belkî tiştekî bêjin yan jî ne mesela di cihê yekî li Destela deryayekî meyde bikin an jî li kursiyayekî meyze bikin wisa axaftinê xwe bijîn axaftinekî rast bikin. Destpêkê de mirov karê bê. Wisa bigire dest yanî çandekê heke mirov nêv de mezin bûye nasnamekî xwe heye navekî lê ye. Destpêkê ser wê re mirov xwe nas kiriye. Ez karim bêjim piştî piştî dayik û baba ev bawerî me nas kiriye. Lê weke weke civak destpêkê de mirov cihekî şexsekî re bi derekî re rû bi rû bimîne destpêkê weke êzî tête pênasekirin tête naskirin yanî hem jî me jî xwe wisa nas Kê wekî me pesnê te dane Kê weha ala te hildane Kê wekî me li te geryane Şev ji eşqa me westiyane Roj ji eşqa me westiyane Em dilxweşê bêhna te ne Digere dilê min digere Digere li te digere. Bi hewrî dema tê gotin yanî bingehekî xwe yê rastiyê ye qewrimekî jê re bêjin miradif yanî rastiya bi şiklekî dî tê gotin bawerî bingehê xwe ji rastiyê digire. Însan mesela çi tiştî bawer bike rastiyê bawer bike. Mesela însan rastiyê nebîne însan bawer nake. Bawerî jî weke gotin wextê heke tê gotin ji rastî tê bîra mirov. Êdî tir hinek aliyê aliyê ola ma çand nêv de girê mesela pê ve girêdayî. Olekî ser bingehê mesela çandeke rast. Ne ku mesela ser tiştê xurafî, xeyal. Dema bawerî tê gotin bawerî tiştekî wisa ye mesela rastiyê mirov dikare her aliyê jiyanê jî de mesela gelek tişta bigire dest. Ne weke esasê însan mesela ser ser kar dike cihê hêza hêza mirov mesela mirov Çavkaniya hêza hêza însan tiştekî hege bawerî piştevanî bide mesela mirov jê bawer be rastî ye. Bingehe de mesela ev bawerî ava tê. Mesela weke biryarekî jiyanê jî mirov çawa jiyan jî bike. Bingehekî xwe yê rastî ye hevî. Mirov karibî ser ser wî asasî bingehekî rast. Ji bo mirov karibî demdirêj kar bike, xebat bike ser asasekî mesela baweriyek jê re hevî. Bawerî çi tê te avakirin me got rastiyê tê avakirin. Dema însan rastiyê dibîne hingê bawerî ava dibe. Çend beden şewitî ji bo te Buhar bû nagrê cejna te Ahenga me ji xemla te ye. Dîroka me aşiqê te ye Gelê me aşiqê te ye Em pêçeka awazên te ne Digere dilê min digere Digere li te digere. Bawerî mesela tiştekî wisa kiçik nîne, tiştekî ji rêzê nîne hege mirov wisa ku gotinekê bijî û derbas bike. Yanî wextê te got bawerî mesela cihê gelek tişta digirî. Dikarî mesela gelek gelek nakokiya çareser bike. Însanekî heke mirov jî bawer bê, hewce nake mesela mirov rastî tiştekî tu jê bawer bî wê ti nakokî mesela navbeyna te wî de nemîne. Ev aliyê şexsê dibê, aliyê civakê dibê, aliyê mesela terefê însanên rêxistinekê dibê, baweriya ol jî dibê. Van aliya hemû ka de behwerî tiştekî ji her însanekî re lazim e ji bo karibê mesela karekî bike. Wextê ew behwerî nede însan pê re jiyan kire mesela çi tiştî yan jî mesela xwe bixapîne pê re pê re jiyan bike yan jî mecbûr xwe xwe mecbûr bîne pê re jiyan bike rêyekî dîtir ê çareseriyê nebe mesela tiştekî tir çareser bike nikaribe ê lehî mesela pê bawer be ev jî mesela nayê mana wê baweriyê mesela mirov mecbûr tiştekî bawer bike tek ew rê hebê rêyekî dîtir nebî ama baweriya rast wextê rê vekirî bin mirov rêya baweriyê hilbijêrê ew ew rêyekî rast ev kî alî jî tê bê rê vekirî bin Gelek hilbijartin mesela pêşiya mirov hebe. Hema mirov qenaeta xwe bifikirê bingehê rêya heke mirov hilbijêrê baweriyê çi ye? Însan wê ser wê qenaetê ser wê baweriyê însan ew baweriye. Evîna xwe jiyabû hîn jî ji te serê nebû ez dimirim car Ez zarok bûm cîwan bûm evîna xwe jiyabû hîn jî ji te serê nebû ez dimirim car. Baweriyekî mesela ev gelek tiştê heyîn mesela ji mecbûrî caran hinek tiştê nekirin. Tek rêgê heye. Rêga tenê heye. Derveyî wê rêgê dir nîne. Mesela rêg li pêşiya te têlin. Wextê te mesela wê rê de bijî bijî mesela ev be weke wekî bawerî. Ev ne bawerî ev mecbûriyet e. Rêgê dir nîne. Bawerî mesela tiştekî fireh, tiştekî vekirî ye. Ew ji qenaeta însanan re dimînî, zanabûna însanan re dimînî û detayê wê mesela çiqasê karin însana pê qenaet bikin heke ev ol bî, ev partiyekê dibî, ev mesela hinek milê xwe jiyanê dibin yanî xebatekî rojane dibî çiqasê mesela mirov karekî hilbijêrê mirov rojekê biçe ser ser wî karî. Wextê heke te dît mesela tam ji bo pêşeroja wî karî baweriya te pê nîne mesela tu dev wî karî ber. Ema qenaetekî mesela wisa ê vekirî û esas wextê heke însanekî rastî baweriya xwe bi tiştekî anî kesayeta wî ya rast dertêxê. Rastiya di kesayet mesela hêza çavkaniya wê hêzê heke heyî di cihekî de bibînê karê bawerî bide mesela hêza xwe belkî mesela cihekî dîtir bê bawer kar dikir li vê derê baweriyekî mezin kar dike karî 10 qatî wê mesela hêza xwe derêxe. Ev evekî şer jî de Ji bo çalakiyekê jî mirov dikare vê vê binirxîne. Wextê heke însan xwe bawer bê biçe çalakiyekê, çalakiyekê xwe mesela belkî serketî bû. Ji ber hêza xwe zêde ye. Mesela jê re dibêjin tereddud bal bal çê nabe. Bahwere mesela wê çalakiyê ser bihêxê. Heger biçe mesela pir asê jî bê, çalakiyekê mesela zehmet jî bê. Ema bahweriya xwe wextê heke planameke xwe baş çêkir, Hingî mesela aliyê wî temam kirin, tam ji xwe bawer bûyê çalakiya xwe ser bêxê, belkî çalakiya xwe pir serkeftî derbas bike. Em karin vê ji bo gelek tişta binerxînin. Mesela baweriyeke pir pişt hebûna a Şingalê de nebe, mesela 2014 ne mimkun mesela însan Şingalê de jiyan bike. Hem gerîlayê heke hatin, hem êzdiyê heke li vê derê mayîn. Derfetê jiyanê nebû. Ema ser esasê baweriyekê hatibûn, mesela gerîlayê heke hatin sozek dabûn. Rastî jî mere mirov wextê heke dîtin, mesela mirov ew soz û ew biryardarî mirov di sekna wan de, di meşa wan de, di şerê wan de mirov di her aliyê wan de dît. Ya dîtir mesela heke Çavkaniya hêzê ya baweriyê valatiyê mesela ê valatiyekî cidî tê de heba însanê heger vê derê de mayîn baweriya xwe nebane wê demê teslîm bûn. Ne mecbûr bûn mesela vê derê de bimînin wê demê mesela Şingal nedima yan jî rastî wî ew şer di aliyê şer jî de mesela nikarîbûn wî şerê bimeşîne. Yanî gelek aliyê wê hene mirov xwazir mesela wekû bawerî Ev ê baweriyê mirov kare wisa binirxîne. Tiştê heke nahêlê însan mirov poşman bibê û mirov her tiştekî xwe bixwazê bide. Ji canê xwe zêdetir bi gotina hevalê Zerdeşt ji canê me zêdetir tiştekî dî hebê em bidin mirov hewl bide bikeve nêva hewldanekê çi tiştê mirov hebe mirov bide vê vê civakê jî mirov bide vê miletî ji ber karibin xwe rast rêxistin bikin karibin rastî biryardariya wan biryara wan meşê wan gotinê wan sekna wan seknekî berxwedir seknekî mesela bi helwest seknekî pîroz ê heke mirov jî moral bigire cesaret bigire ji xwe ev xelekê heke navbeyna YBŞ'ê û YJŞ'ê û milet tamkirinekî çêbike mirov karibî xwe biparêzî bedel têne xwestin em vê zanin ez ê milet jî amade bin mesela ji bedela re ev bedelekî heke bête xwestin ji ber em vî miletî biparêzin em amade ne wan bedela bidin. Milet jî hazir bê heke ji ber çanda xwe, ola xwe, axa xwe biparêzî ew jî Bedel bêne xwestin ked bêde dayîn mirov ked bê xwîn bêde xwestin mirov xwîna xwe bide. Serî bêde xwestin mirov serê xwe bide. Tiştê heke bêde xwestin mirov bike ama mirov vê çandê va civakê mirov biparêzê bi îrade bike xurt bike û ber û pêş de bimeşînê. Biska şeker dest ben neke rabe ser xwe can Mixabin wê bi mirinê ava be jiyan Biska şeker dest ben neke rabe ser xwe can Mixabin wê bi mirinê ava be jiyan Girox deyndarê me ye êdî dor dora me ye Azadî xwara me ye bawer bike can Girox deyndarê me ye êdî dor dora me ye Azadî xwara me ye bawer bike can.